Thomas Hobbes û felsefeya wî. Thomas Hobbes yan jî em bibêjin Thomas Hobbes di sala 1588 de hatiye dinyayê û di 1679 de çûye ber haqiya Xwedê. Di warî felsefeya heyînê de maddeperistekî mekânîk e. Di warî felsefeya ahlakê de jî ahlakê xweperistiyê û di siyasetê de jî monarşiyê parastî ye. Hobbes romanoreke İngilîze û zanîngeha Oxfordê xilas kiriye. Bi armanca derbazkirina wextên xwe yên vala di 84 saliya xwe de bi zimanê latînî çîroka jiyana xwe nivîsandiye. Di 87 saliya xwe de jî wergera wî ya Homeros hatiye çapkirin. Berhema wî a herî navdar Leviathan e. Leviathan navê cenawerekî ku di dewratê de derbas dibe ye û li cem Hobbes nîşana dewleta ku serverê hemû tişta ye. Meriv dikare bibêje ku Hobbes ji empirisîzma Francis Bacon ketûmet bûye û li gor baweriya wî dinya yekîtiya cismên ku ji aliyê kanûnên livdariyê ve têne rêvebirine. Mirov û heywan jî perçeyên wê tevahiyê ne û jiyana wan ya ruhî û fizîkî jî bi temamî girêdayî wan kanûnên livdariyê ne. Bi vî rengî jî wa di fikirê ku reh, ferîşte û Xwedê jî tunenin û hilberiyên ramanî ne. Hobbes wa bawer dike ku di gerdûnê de cewherek tenê heye ku ew cewher jî madde ye. Mijara felsefeyê jî madde û cismên ku lewne maddeyê ne ye. Cisim ancak bi deney û çavderiyê dikarin werin zanîn û têkiştin. Babetên li derve maddeyê jî mijarên ilahiyatê ne û bi tenê bawerî ne. Di dema Xwedê ji filozofan wiha xwestiye ku ew dev ji mijarên ku di derbarê Xwedê giyan derê fîzîk û hev du tene bardin û bala xwe bidin cisman. Li gor bîrî baweriya wî tiştê girîng beriya ku biqewmin zanîna bûyerên xwezayî ye. Li gor nêrîna Hobbes cisim du beş in. Yek cisimên xwezayî dido cisimên nexwezayî an jî em bibêjin cisimên çêkirî. Hobbes wa fikiriye ku yên bi awayekî rastaqîn hene û cî digirin ew cisim in. Taybetmendiya hevpariya hemû cisman livdarî ye. Di gerdûnê de hemû tişt li gor kanûnên bizavî bi awayekî mekanîk têne cemev. Her wiha çalakiyên aqlî, raman û heta hestên me jî dêmajiyên fizîkî ne. Li gor nêrîna Hobbes cisma herî çêkirî dewlet e. Çünkü dewlet ji pevçûna mirovan derçûye. Hobbes wa bawer kiriye ku mirov xweperestên û herdem ji bo berjewendiya xwe tê dikoşin. Her wiha çavkaniya tevgerên me yên ahlakî jî hezkirina egoyê ye. Dîsa wa bawer kiriye ku mirov ji zayîna xwe ve xweperestên û ji bo wan tiştê herî girîng hesta xweparastinê ye. Ji ber hesta xweparastinê mirov bi mirovê din re pev diçin û şer dikin. Gotina wî ya mirov gurên hevdûne gelekî navdar e. Meriv dikare bibêje ku ev gotina wî di felsefeya wî de ramanek bingehîn e. Ji ber vê yekê jî diva bû saziyeka ku hemû mirovan bîne rêzê hebûya. Li gor bîr û baweriya wî dewlet ji vê bêgavîtiyê derketiye holê. Her wiha tiştê ku ji bo dewletê bikêr tên baş in û tiştê ku bikêr nayên jî xirab in. Di vê xalê de dewletê wekî saziyekî pîroz dîtiye. Ahmet Ceviz cî di pirtûka xwe ya bi navê Paradigmayê de li ser felsefeya Hobbes wiha nivîsandiye. Hobbes di jiyana xwe de bûye şahidê du şoreşan ku yek jî entelektûelî û a din jî siyasî ye. Diya siyasî de dij şoreşvanek e ku vê şoreşa siyasî xwestibû ku bi hêza demokrasiya parlamenter monarşiya mutlak dişînor bike. Di vî warî de dij şoreşvanek e. Lêbelê dema ku mirov behsa şoreşa entelektûelî bike ew şoreşvanekî temam e. Tevgîna latînî a bellum omnium contra homus ku cara yekêm ji alê Hobbes ve hatiye gotin piştre ji alê Schopenhauer ve jî hatiye bikaranîn. Wateya wê herkes meyla şerê hev dike ye. Yan jî li hemberî hev şerê mirovan e. Li gor baweriya Hobbes mirov di destpêkê de bi awayekî xwezayî û di pergalekê hoveber de dijiyan. Xwedê azadiyekê bêpayan bûn li pey keysa xwe digeriyan û lewma jî dema keysa xwe xweş dikirin mîna guran êrişê hev dikirin. Ji bo gotina vê rewşê jî gotiye ku mirov gurên hev in. Ango homo homini lupus. Hobbes vê bi vê jê ji bo danasîna pergala civakî a beriya dewletê û rewşa kom û komikên mirovan bikar aniye. Wate şerê herkesî bi herkesî re.